Ji Sûriya Qamişlo hatim, li Nuseybînê beşdar bûm. Li hêviya alîkariya we me zor spas. Qewetê herê û min li vir bihêlê, Kêre girê dim vê xeml û xêlê. Dewayê gidî bilbilo, wê bayê lê xistê lîn te bi xera kiro, Perîşan o desê wî yo mihaciro, Te bi hesreta hêlîna kibiro. Hewal cemala min ye, tu bi tenê sebra min bi te dê, Dilê min gelek dide heye, te gezo kadara ketê. Xanî bi min vala bû, ew gava gulam û babû, keç hemî bi min dikenî, neyarê min bi min şabû. Xanî bi min vala bû, ew gava yaram û babû, keç hemî bi min dikenî, neyarê min bi min şabû. Diçûwî te tenê hiştim, yara min te de biriştim, evîna te ez dikuştim, seriyê navin wilo divabû. Diçûwî te tenê hiştim, yara min te de biriştim, evîna te ez dikuştim, berxê navin wilo divabû. Diçûwî dînê tu nehatî, tenê mam li vî welatî, dibakim bi dil şewatî, wax wax mala min xerab bû. Diçûwî dînê tu nehatî, tenê mam li vî welatî, dibakim bi dil şewatî, wax wax mala min xerab bû. bixir Kanî ew maçê weke şekir Zehrê min ji ber wa ziwa Tu çûyî te bi xwe re dil bir Tenê te ez hiştime li vir Kanî ew gotinê weke şekir Zehrê min ji ber wa ziwa Kanî bi min vala bû Ew gava yara min rabû Keç hemî bi min dikenî Neyarê min bi min şabû Kanî bi min vala bû Ew gava gula min rabû Keç hemî bi min dikenî Neyarê min bi min şabû. Gelek spas. Zor zor spas. Mala te ava kursiya te bikişînin mîkrofonê bigire. Ka kerem ke mîkrofona te. Saetê te xweş be. Saetê xweştir sawî. Ji bo Ferîd em tiştkî bêjin. Belê. Muhîm e. Ji Sûriyeyê tê, ji Qamişli. Loma SMS ji Sûriyê ji derveyî Tirkiyeyê nikarin SMS'a bişînin. Telefon telefon heye. Em wê telefonê bêjin. Yekî dixwazin alîkariya wî bikin, bira telefonî vê numarayê bikin. 20 not 546 321 10 û 10. Belê, dîsa bêjin hûn nikarin SMS bişînin, hûn tenê dikarin telefonê vekin. Belê. Birêz Qedîr Pek, tu çi difikirî? Em bibêjin çi Farîd bi terza xwe de otantîk xweş dibêje, baş dibêje û terza wî jî heye. Lê ew jî ji dûr tê diwestî yanî û roja îniyê me helbesta ya mihêm bû ser wî me piçekî alîkariya wî nekir. Ez dixwazim kî neh bidimê. Neh. Spas mamoste. Neh baş bû. Saîd Yusuf mamoste. Ê min ez ji ber wisan baş got û telmîzê min e şagirtê min e wisan jî wek heme 199 weke min got dîsa ez newêrim daha bidimê ez ê niha bidimê. Spas. Yek bûn xwe. Ez jî ser navê kekê Ferhat dixwazim silavê xwe ji Kurdên me nî Qamişlo û Kurdê Sûrê pêşkêş bikim, bişînim. Wextê got ez stranên Saîd Yusuf min berê jî gotibû. Saîd Yusuf bi stranê xwe bi afirandina xwe deng daye û divê Ferîd Osman jî bi stranê xwe êdî divê deng bide. Ji bo wê jî ez ez ê heşt bidim mixabin. Heşt. Heşt da. Sayın Onur Akın. Siz o kulaklıkla bayağı bir boğuştunuz bu gece. Evet, bu akşam Robocop gibiyim gerçekten. Yani birçok şeyi kontrol ediyorum bu arada. Ben de Farid'e 8 veriyorum. Heşt. Gerçekten emeğine, yüreğine sağlık, sesine sağlık. Belê. Ferit 34 puanê te heye. Kanê jimara xwe bêje ji temaşevanan. Jimara min 111 ye. Bişînin 6900 ji hundirê Tirkiye û dervey Tirkiye Qamişloka Evînê. Ez dixwazim bêjim ji kesê me Qamişlo re gelek nizanin çawa bişînin. Beral telefonê xin wê bi Tirkî bi we re biaxivê Ozlem diştexilê teban. Reqema di diwaxin wê bi kurmancî bi we re biştexilê numara min ser telefonê şeş steyrik e Belê. û teklîfayê 20 wereqe ne ji bo ku gelek xelkê me Qamişlo pê neêşin ez jî li ber wan Vay, vay, vay. Em dîsa Spas. dibêjin telefon vekin SMS neşînin xelkê Qamişloyê Evîn. Niha navberekî.